Mewdûê we ana ser wîqayê ye. Wîqaye firûq ferdiyên in. Ez nikarim ji wer bêjim ino bajarê me giş wîqayê dikin ser nexweşiyê ser paqijbûnê. Ez mirov nikar hukm bike û ez nikarim bê gelek paqij in û gelek li zarokê xwe nem qatine. Ev firûqa ferdiyê ne. Heseb yanî meselen tu digê dekatra dibêjin ino em wilo dikin em wilo dikin em wilo dikin. Besî gelek em çûnin malê wan wilo nekirinin wilo nekirinin. Bi seraha wîqayê tişkî gelkî baş e û yarêt bajarê me bi ser me li eno nexweşî gelek jê çêdibe nexweşiya mu'dî gelek heye. Vay nexweşiya zerkê pir bûyî gelekî ji esbabê wîqayê tune ye. Nexweşiya teşemû heye li eno wîqayê tune ye. Û nexweşiyê me nî mu'dî pir nehewcî em rûnê qala wê bikin. Spî gelek di nav xelkê de henin em dirin me dersa û em dibînin. Pêşî dê gelekî teme'in yarê te diyê me li ji zarokê xwe miqate bin. Nexweşînin henin heta derman ji wan de tinenin. Yarê te biseme'in derman tinenin wîqayê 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 derûrî gelekî. Ji bo esalîb el-wiqayê, esalîb el-wiqayê teqrîben tune yê li cem me. Yanî nadir ciden hinek hene hene bi cî tînin û gelek jî bi cî nayînin esalîb el-wiqayê. Fe'len wek mesela petata, ev petat fe'len mudir in. Ji zaroka re tu dibîne û pera wê bisî bi malê tu dirin va petata dixwînin teban ev petat giş nexweşî ne mewadî hafizên pîs in. Fe mero nikare bi zarok tu nikare pê te fêm kirî pera wê cem te bû her dikanê wê bikire û dixwe te mewcûdê heta hinek midda wa xilas bûyî gelek diaridîn ser me bi îtîbar dikançî me gelek diaridîn ser me te nas kir em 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 nakirin ji wan hinek diaridîn ser me jî ya. Parastin gelkê baş e bes biraya em parastina zêde jî netaicine wêna ne baş hene. Wek gelek hene xelk hene zarokê wana piçkî heme sermakê dixwin dibê xelas ev lawka mesela nexweş ket evê teban bê û hinek jê hene dixwazin zarokê wana piçkî menaeta wana çê bin gelkê ser wana nasekinin. Heta bi lîstkê meselen lîstka wana hey nahêlin yani dihêlin û ser reheta wana. Hinekî dî hene gelekî ser zarokê xwe ditirsin meselen ji ketinkê parastina zêde jî ne baş e û divê meroy haj wa hebe jî xasan wexta nexweş bikevin merahlê ewel miho îlaca wa bike. Leno ku gelekî pêş bikeve îda îlaca wê jî zehmettir dibe. Welleh wîqayê gelekî baş e xasten ji zarokê guneh çêbûnê. Yanî zarokê biçûk menaeta we ebeden tune. Feçiqa dê wîqayeta we bike ji dûrî nexweşiya ji dûrî serma gelekî baş. Besê min biraya min ku zarok piçkî mezin bibin wa têxin piçkî cewê û heta lew cew sar bijî bera piçik menaeta we xurt bibe. Fe ser menaeta zaroka dimîne. Ku menaeta zaroka kêm be ev delîl û ebeden wek bêje ser nexwarine, nexweşî nexwarin. Hinek nexweşîn hene meselen menaetê bi zaroka re çêdikin û piştre nema wê nexweşiyê dikevin. Bes zarok meselen nekevin cê serma meselen birayê min çi menaet bi war çênabe xastan biçûkanî.